Hikûmeta Almanya bo qurbaniyan alayên xwe ta nîva stûnan daxistin. Û xelkê Almanya û kesên mîna Lukas gul di desta dane, lê ne bi dilekê keyfxweşî belku bi xemgînî hatîne cihê rûdawa hêrişa li ser xwaringeh û mola Olimpiyada ku du hevtemenên wî bûyne qurbanî û ew dixwaze wan bi bîr bîne. Du keçikên ji qutabxaneya min, yek hevgilasa min bû û ya din jî li gilasa li jêr min bû. Ev du sal in ku ez wan nas dikim. Dema ku mirov agihdar dibe ku tiştekî wiha çêbûye, tenê ku mirov nas bike têra wî dike ku pir nexweş e, xemgînî ye, nexweş e. Dezgehên ewlehiyê û yên yasayî yên München naxwazin nav û nîşanên wî kesî belav bikin. Di bersiva tora medyaya Rûdaw de Serokê Polîsên Paytextê Bavariya derbareyî lêkolînên bi malbata gencê Elman Îranî de dibêje. Vernehmungen fanden natürlich statt. Bêguman lêpirsîn û lêkolîn hatine kirin li gel wan kesên ku dikaribû bersiva pirsan bidin. Lê hîç kesek ji derdora wî nehatiye girtin. Elî Dawid Sumbulî hêrişkerê bajarê München di evî avahiyê li qatê pêncê tevî bira û dayik û bavên xwe dijiya. Bi demanceyekê û zêdetirî 300 guleyan kabûsek li München û Elmanya afirand. Yek ji hevsûyên wî Kurdekî Rojava ye, lê wî tenê bavê Elî nas dikir. Ez şiklê wî ne belkî ku ez niha suretnê wî bibînim ez şiklê wî belkî ez nas bikim. Niha cîrane me pêş miqabilî wa ye. Go go ev aîla hinê ye. Min car carna bavê wî dîtiye ew jî şofêrê taksiyê li vê derê. Ez carna ew dîtiye lê nizanim kurik ne em dîtiye min nedîtiye nizanim. Gencên hevtemenên Elî armancên herî dilxwaz yên mîdyayê ne. Hinek ji wan tenê ew dîtibû yan ji silav li gel hebûye. Ich, er war echt ein Einzelgänger, ich glaub da hat. Bi rastî jî ew tekane bû, kesek wek wî nebûn li vir. Ev der cihekî aram e, tiştê wiha rû nadin. Gelek malbat jî li vê derê dijîn. Û çêroka Elî li vê derê bi awayekî din dest pê dike. Elî ew gencê di destpêka bihara temenê xwe de bûye, planê xwe yê kujek di evê avahî de û li qadê pêncê dariştibû. Eger ew guleyên di çanteya wî de hebûyne hemû hatibane teqandin, ew çavlêkirina wî ji bo wî kesî yê ku li gireva Oslo li welatê Nerwîc 77 kes kuştîn ya wî dûr nîne, sê caran beramberî wan yan jî zêdetir biba. Zinar Şîno, Rûdaw, Elmanya.